کلیزا سووریا ڕۆژ لە پشتی ڕۆژێ ئاڵۆستر دەبە شەڕی حەسەکەەوە کە هەندێک جە چاودێران بەحەز دەکەن دەستپێکا قۆناغاکان وە لە هەفکێشێن سووریا کوتێدا بەرەیەکی نوێ شەڕ هاتیە بەکردن دناڤەرە هێزن بەشار ئەسەد و هێزن سووریا دموکراتیکدا بەنەرینا بەشێک چاودێران ئەگەرێن چەند سیناریۆیەکان هەنە یەکەم ئارمانجا کوردخایەنە شەڕی ئەوەکو هێزن سووریا دموکراتیک مژوولی شەڕی حەسەکە بن و ji bo yekê ew hêz nemakarin hizir di kontrolkirina babda bikin ji bo bihevre girêdana kantonên Efrîn û Kobanê. Hikûmeta Sûriya jî ji van ew e ku xwe bi devera bab kontrol bike û Tirkiye jî arîşên xwe digel tu hêzeka dînîne li wan devera da bin ji bilî hêzên Kurdî. Duem, Aliyê Kurdî behez ji plangêreka nêvdewletî dike dijbe ezmûna Rojavayê Kurdistanê. Bi beşdareya welatên Rûsya û Îran û Tirkiye û hikûmeta Beşar Esed dilgiraniya hevbeşa hemû welatan dabeşbûna Sûriyayê. Berî hefteyekî Binalî Yıldırım Serokvezîrayên Tirkiye ra gandide madatî de guherînên dilxweşker li Sûriya çêdibin. Pê diçe guherînên dilxweşker ji bo Tirkiye hema newşer be ku li heseke dest pê kirî. Berê jî Tirkiye peyedewiyepeke tuhmetbar kirin. Bi wê yekê hevpeymaniyên Beşar Esedin. Lê di niha de rewş temam hatiye guhertin. Bi gotina çavdêran, Tirkiye vê carê dixwaze birêya Beşar Esed ve Kurdan lawaz bike. Hikûmeta Sûriya sebaret bi şerê heseke ragihandinek belav kir ku têde ji bo yekem cariyê peke bi balê serbaziyê PKK binav kir. Wasfek ku bi dilê hikûmeta Tirkiye û Tirkiye li 5 salên derbasbûyî de berdewam ew hêz bi balekê PKK li Sûriya binav kiriye. Ji ber vê yekê çavdêr di wê bawerê dane nafanîna YPG weke balê serbaziyê PKK ji bal Sûriya ve amaje bilev hatineka jêrbijêra Sûriya û Tirkiye dijî Kurdan. Sebaret bi Îranê jî bi gotina rayedarên Rojavayê Kurdistanê hêzên Îranî Hizbullah Lubnanî beşdarin di şerî da. Sebaret bi Rûsya jî bêdengiya wî welatî cihê pirsyarê ye. Berê Rûsya YPG weke hevpeyman dinerî. Lê di niha de ku şerê navbera artêşa Sûriya û YPG dest pê kirî li ronga hindek ji çavdêran ve. Bêdengiya Rûsya amaje ji bo yekê Rûsya jî piştevaniyê ji hêzên Beşar Esed li dijî YPG diket. Sêm. Amerîka welatên Rojava li ser dûriyanekê deneyan dibe dest ji Sûriya berdin we welat ji bo Rûsya û Îranê bi cê bihêlin yan ew ku li egerê berdewambûna şer de Amerîka welatên Rojava dibe piştevaniya hêzên Kurdî bikin. Li gor wê yekê di niha da Rojavayê Kurdistanê take derazînka Amerîkaya bi aliyê Sûriya da. Sebaret bi egerê yekem û destberdana Sûriya ji bo Amerîka bi wataya şikista wî welatî û Rojava dihêt li hember rêkeberê kevnarê xwe wate Rûsya da. Ev jî li ser astê ciyanê de weke şikandina heybeta Amerîka tê xwandin û qibûlkirina vê şikistê jî ji bo Amerîka karekê giran e. Her ji ber vê yekê hindek ji çavdêran di wê bawerê dane, Amerîka di vê qonaxê de bizavan dide birêya dîplomasî ve rewşê aram bike û rê li zêdebûna şer bigire. Sebaret bi egerê duhem jî wate piştevanîkirina hêzên Kurdî ji bala Amerîka ve li hember hêzên Sûriya de ev jî derencamek ji bo Amerîka asan nabe. Li gor wê yekê krîza Sûriya hindên din aloz dibe ji aliyekî bilev hatina bercewendiyên Amerîka û Rûsya li pey dibe ku ev jî ji bo her du welatan metirsîdar e. Ji aliyekê din ve piştevanîkirina Kurdan ji bo Amerîka bi wataya piştkirinê ji Tirkiye ku ev jî ji bo Amerîka karekê giran dibe. Eger bêto Amerîka rêka duê helbijêre û di dehatî de hevkêşeyên deverê temam guharîn bi ser da dihên û hevpeymaniyetiya nû dirûst dibin ku Kurd dibe beşek ji hevpeymaniyetiya ku Amerîka serkirdatiya wê diket. Lê hemû ew welatên jî ku Kurd bi ser da dabeş bûn dikevne çarçûbeya wê hevpeymaniyetê ku Rûsya serkirdatiya wê diket. Ewa ku Amerîka kîş rêyê heldibêjêre tinê di dehatî de xuya dibe. Lê her rêyekê helbijêre wê guherînên mezin çê bibin. Her ji ber vê yekê piraniya çavdêran di wê bawerê dane ku şerê heseke destpêka guherîneka mezin e li deverê de û tenanet li ser astê peywendiyên hêzên Kurdiyên her çar perçeyên Kurdistanê jî de egerî wê yekê ku guherîn bi ser peywendiyên hêzên Kurdî da bihêt.